Evro 16 Adarê 34 sal bi ser karesata kîmyabarankirina Helebçe de derbas bûn ku di wê karesatê de zêdetir ji 5000 jin û zarok û xelkê sivîl şehîd bûn û bi hezaran jî birîndar bûn. Di vê yadê de li seranserî Herêma Kurdistanê li demjimêr 11 berî nîvro ku ew demjimêr bûya kîmyabarankirina Helebçe dest pê kirî, merasîmên rawestandinê bi mayê pênc xulekan hatine gêran û jiyan bi timamî hate rawestandin. Zêdebarî merasîma li ser astên hizbî û hikûmî û navendên giştî peyamên derbirînê ji kûratiya birîna Helebçe hatine belavkirin û di piraniya peyaman de çex li ser qerebûkirina kesûkarên şehîdên Helebçe û birîndaran û dabînkirina xizmetên zêdetir bo xelkê Helebçe hate kirin. دوای قومبلەی نەوەوی لە هێرۆشیما و ناگەزاکی ساڵی 1945 لە کۆتایی جەنگی جیهانی دووەم. هیچ کارەساتێک ڕووی نەدابوو هەتاکو ئەو کاتە کە ئەو کۆمەڵکوژیەی کرا بەو قەدەرە خەڵک بکوژی. هۆکاری شەهیدبوونی 5000 کەس و زیاتر لە 12,000 بریندار و پەککەوتە و هەتا ئێستاش لە شاری هەڵەبجە ئافرەت کە منداڵی دەبی زۆربەی نوقسانە. هەرچەندە لە 16 ئادار 1988 هەلەبچە ji layê supaya rejîma Iraqê ve hatiye kîmyabarankirin. Belê li sala 2002 grûpê qeyranan yê nîvdewletî di raportekê de aşkera kir ku çendîn kompaniyên berhemînana çekê komkuj li welatên wekû Almanya û Singapura û Hindistan û Misr û Holanda û Nemsa û İspanya û çendîn welatên dî piştevaniya rejîma Iraqê dikir û çekê komkuj bû dabîn dikir. Lewraya pêdivî ew e ne bi tenê hikûmeta Iraqê bihête pêgîrîkirin bi qerebûkirina qurbaniyên Helebçe, belku li ser astê cîhanê jî ew kompanya beşekê baca wê tawanê bidin. Di vê karesatê û mergesatê de daxwazê ji serkirdayetiya Kurdistanê dikim, daxwaza ji desthilatdarên Kurdistanê dikim berev hikûmeta federal bo aramî, bo çespandina yasayê Herêma Kurdistanê de, bo vegerandina yek rêziyê û mitmanê nêvbera cemawerî û serkirdayetiyê de bo çespandina mafê xelkê Helebçe bi qerebûkirina maddî û menewî, bo çespandina birgên yasayî parêzgebûna Helebçe, bo dadweriyê, bo hindê ku xwîna şehîdên Helebçe herwe û belaş neçit. Daxwaziya me ji hikûmeta Iraqê û Kurdistanê heye ku giringiyeke mezin bi Helebçe bidin, ji ber heta niho birînê wan nehatine dermankirine wekî tiştê pêwîst bi wan nehatiye kirine. Salane li 16 Adarê bîreweriya kîmyabarankirina Helebçe dihête saxkirin, salane bi sedan peyam dihêne belavkirin û xizmetkirina Helebçe û xelkê wê dibîte manşetê serekê gişt hewalan. Belê ew soz û dilînî digel 16 Adarê derbas dibin û ji hezar gotina jî êk nabîte kiryar. Cihê mixabiniyê heta niho ev dewletê ku harîkariya rejîma Be'es kirîn ku ev madê kîmyayî daye bû qirkirina miletê Kurd nehatine mehkûmkirin, nehatine sizadan diviya ew dewletê mişareke kirîn ku ev ev madde dayne vê rejîma gor be gor û ev hikûmeta Iraqê ya nûke jî qerebûwa wan ziyanvêketiyê Helebçe bête kirinê. 16 sê ya bûye xaleka reş di nav çavên dijminî, di nav çavên rejîma Be'sa faşîst. Lê hikûmeta me jî neşiyaye xwe ji vê xalê qurtal bike ji ber ku tanûke neşiyaye pêwîst xizmeta vî bajarkê hene û Kurdistanê bike.